Meriv çend kilamê Şakiro en aha ez mînak ji wan bidim meriv zane felsefa jiyana Kurda çi ye. Yekê Xiristiyanê wê çaxê Ereb tere cem pêxember divê ez bime Misilman ka ez dikarim çi bikim êdî divê dore li me girtine di herba xendeqê de. Ka tu yekê bi tenê tu yê çi bikî? Divê tu îzna derewa û bêbextiyê û qeleşiyê bide me em herbê qezenc bikin. Pêxember divê el herbu xid'etun. Herb hîle ye hûn çi dikin bikin. Yanê hûn însana dikujin, hûn jina digirin, hûn malê wan digirin, meta'ê wan digirin herb e. Di jiyana Kurda de ne wisa ye. Ez du mînak tenê dime dirêj nekim. Mesela? Di kilama Dewrêşê Evdî de Dewrêşê Evdî, Çîlo Eshedîn tên kuştinê, hersê bira. Eşîrê Ereba davêjin ser begliga mala Zor Demir Paşa. Evdoy bavê wan diçe şer li Selefê Siwara disekine, dibê law bibînin tevdîrê xwe dane, bêbextî ne karê mêr û ciwamêr û siwar û peyan e. Bêbextî heram e.